Hikûmeta Şamê şêniyan ji birçîna dikuje. Li jêr navê bilindkirina mûçeyan, dê rejîma El Esed piştgiriyê ji ser madeyên sereke rake û buhayê wan bilind bike. Di wextekê de ku bernameya xwarinê ya navdewletî 45% destê xwe ji ser pişta xizanan dide aliyekî. Lê belê aborînas Xorşîd Elîka ji platforma Targetê re dibêje ku hêza rejîmê ya bilindkirina mûçeyan tune ye. Her wekî ew bi seh milyar dolar deyndara Îranê û bi dehên milyar dolaran jî deyndara Rûsyayê ye. Li tanişta ku ew ne xwedî biryareke siyasî ye. Li gor Îndeksa Karîna Jiyanê ya Navdewletî, yek ji bajarên ku derfetên jiyanê lê kêm e, paytexta Sûriyeyê Şamê ye. Û tu çi dibêjî? Derfetên jiyanê li kîjan devera Sûriyeyê baş e? Nêrîna xwe bi me re parve bike.